Merheba ji we re. Çawa ne? Sax bin. Hûn ji kur tên wisa? Ha, we tur avêt. Dinya xweş e îro. Ev riya Çermûgê li milê çepê dikeve ne? Dema derketim ser rê jê ber bi çepê ve biçim. Baş e mala we ava. Xewet be ji we. Ev her du ciwanên ku min were xeber da ji gundê Kolbext bûn. Ji ber hewa xweş e derketine ji xwe re li derdora gund hinek digerin. Belê, ez riyê gunda de hatim ser riya Çermûgê. Li milê min rast hûn dibînin ew der Erxenî ye. Yanî ez eger êkeme vê riyê bi qenderê pêşeş kîlometre ew çim ez ê bigihîjime Erganî. Berî bigihîjime Erganî jî ger bixwazim biçim Hîler. Ez ê li milê çepê bizêvirim û li pişt vî girê Hîler heye. Lê îro ez naçim Hîler, ez ê biçim Çermûgê. Ji ber wê ez ê li milê çepê bizêvirim. Ev rê yanî rêyeke pir xweş e di navbera va gunda de. Sefetaneke wê nerm hene. Riya wê heqeten xweş e. Ev gundê Zendelan û Giryan jê re dibêjin. Her du gund jî hema bêje bi hev ve ne. Qenderekî jê wir de jî gundê Bervan heye. Hahay ti kûçik nêre çawa tê me. Li ev der gundê Selman e, gundekî mezin e. Yanî eslinde gundê van derdora gelek ji wan min dîtin mezin xuya dikin. Malê wan zêde ne. Hewa xweş e, taveke xweş heye lê wê baran bibare. Min rewşa hewayê nêrtibû. Lê baran bibare jî ji ber ku ez bawer im wê rojeke xweş derbas bibe ne xem e. Rastî çi ez nizam yanî çi meyve yekê da. Yanî wek bêna hetê xepêna qewina jê tê ama nizam wala çi ye. Piştre jî girê Qoçê heye û xwe berdidim, piştî girê Qoçê xwe berdidim Qîjan. Gundê Qîjan li kêleka gundê Qîjan goleteke avê heye ji bona avdaniyê çêkirine wek bendavekê çêkirine û masî jî tê de hene. Ew mirovê ku hûn dibînin hewl didin masiyan bigirin. Min ji wan parsî lê dibêjin heya niha me masî negirtine. Lê dema mirov di peykê de dinêre ji bona vê goletê dibêje Xelîlan. Yanî gundê Xelîlan piştî gundê Qîjan tê. Çima navê Qîjan navê Xelîlan danê vê goletê ez nizanim. Lê gundiyên herêmê û kesên din jî ê ku min bare xeber da jî dibêjin gola Qîjan jê re tê gotin. Yani tiştekî taybet dibe ku li vir tune be sekinî. Yani kevir û ber û dar û devî her tiştê vî welatî xweş e, her tiştê Kurdistanê xweş e. Van zinaran, van tehtan, kevza ser van tehtan tewa nîşanî we bidim. Dema baran bibare nêvan tehtan ji bo stareyekê gelekî xweş e. Tiştek ber çavêm ket. Yani ez biçim wir nîşan bidim şikefte gelo. Meriv ji dûr ve meriv vê qey dîwarekî lêkiriye û hew kuna hûn dibînin jî deriyê wê de. Lê na şikeftek şikefteke şikefteke delal xuya dike ser şikeftê jî darek heye. Bidim. Berî meriv bigihîje Çermikê derim lê rastê dimîne. Dinêrim pişta vir çi heye. Maşallah. Yani teht û kevir û şeklên cuda cuda çêkirine. Di milyonan salan de bi ba û baran û berfê mehiyane mehiyane heta hatine ev şekil girtine. Weke kolanan ev der mirov bêqê di kolana re derbas dibin û ber bi malekê ve diçin. Lê tev xwezayê. Keştiyekê. Wallah destê me ji vir nabe lê baranê dest pê kir niha. Û şerza min hindik ma. Nizanim çi bikim. Êdî êdî wexta vegerê tê. Ez ê vegerim dîsa li min bû şev. Û eger we eciban dibe vê vîdeoyê biecibînin yanî li pêl butona ecibandinê bikin. Ger hûn ne aboneyê qenalê bin ji kerema xwe re bibin abone û zengila hişyariyê vekin. Heya vîdeoyeke din li xwe miqate bin.